Ji aloziya ku li Dêrezorê di navbera Hesedê û grûpên çekdar de heye dest bi bultenê dikim, Hêzên Sûriya Demokratîk fermandarê Encûmena Serbazî ya Dêrezorê yê berê Ehmed El Xibêl ku weke Ebû Xewle tê naskirin êdî bi temamî bi şêweyekî fermî ji kar bi dûr xist û ew kesekî sûcdar dît. Hesedê di daxuyaniyekê de got, Piştî derketina biryara girtina Serokê Encûmena Serbazî ya Dêrezorê yê berê Ebû Xewle ji aliyê Dozgeriya Giştî ve li nava Rêveberiya Xweser, çar endamên din jî yên wê encûmenê ji kar hatine bidûrxistin. Hesedê sedema girtina Ebû Xewle û çar endamên din yên Encûmena Serbazî ya Dêrezorê jî eşkere kirin. Bi vî awahî ew sûc bi nav kirin. Got, Pêwendiyên Ebû Xewle li gel hinek aliyên derve hebûn, ew aliyên li derve jî dijminê şoreşê bûne. Her wiha dibêje li dijî xelkê yanî Ebû Xewle sûcên cînaî kiribûn û tacirekî madeyên hişbir yanî ticareta muxedîratan dikir. Hesedê got, Ebû Xewle nikaribû ewlekariya deverê biparêze û rê li ber zêdebûna çalakiyên DAIŞ'ê jî nikaribû bigire. Dibêje, Ebû Xewle posta xwe ji bo berjewendiyên xwe yên şexsî û ji bo berjewendiyên malbata xwe posta xwe bi kar dianî, ev jî li dijî prensîbên HSD, Hêzên Sûriya Demokrat. Ev Ebû Xewle yan jî navê wî rastîn Ehmed El Xibêl kî bû? Ebû Xewl, Ebû Xewle El Dêrî jî jê re dibêjin. Me biyografiya wî ji we re amade kir. Navê wî yê rastîn Ehmed El Xibêl e. Lê weke Ebû Xewle El Dêrî tê naskirin. Serokê Encûmena Serbazî ya Dêrezorê bû. Ji gundê El Hirêcî yê Dêrezorê bû yan jî yê Dêrezorê ye. Dema ku DAIŞ'ê dest danî ser Dêrezorê reviya çû Tirkiyê. Piştre dîsa vegeriya Sûrî û di nava Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê de cih girt. Ew bi xwe ji eşîreta Egêdatan wî çend grûpên çekdar yên mezin ava kirin. Piştre jî bû Serokê Encûmena Serbazî ya Dêrezorê. Berê jî Ebû Xewle çend caran nakokî di navbera wî û HSD'ê de derketibûn. Lê roja 27 vê mehê meha heştan 2023 Hêzên Sûriya Demokratîk HSD ew û çend fermandarên din yên nêzîkî wî li Hesekê girtin û niha jî di zindanê de ye. Hêza Şemal Demokratî ku hêzeke di nava HSD'ê de ye ragihand ku pênc şervanên wan li Dêrezorê hatine kuştin. Berî niha ew dîl esîr hatibûne girtin û ew ketibûne destê hêzên Serokê berê yê Encûmena Serbazî ya Dêrezorê Ebû Xewle. Hêza Şemal ya Demokratîk ku lîwayekî serbazî yê HSD ye, ji xelkê parêzgeha Idlibê pêk tê ew ew hêza çekdarî dibêje pênc şervanên wan doh li Dêrezorê ku dîl hatibûne girtin hatine kuştin. Berî du rojan çekdarên Ebû Xewle ew vîdeoya ku hûn li ser ekranê dibînin belav kir û got wan ew kes dîl girtine. Bibînin, hûn ê niha fotoyekî bibînin, dîmenekî bibînin li ser cama otomobîla Ebû Xewle sûretê yan jî wêneyê kê heye? Seddam Husên, serokê berê yê Iraqê.